Di milê werzîşî de Meclisa Reqa ya Werzîşê di çarçoveya amadekariyên tevlîbûna pêşbirka karatê ya li ser asta Sûriyê de perwerdeyên tîma xwe ya karatê zêde dike. Tîm ji heşt kesan pêk tê û di bin çavdêriya rahênerên pispor de perwerdeyên xwe dibîne. Di perwerdeyan de ji bo lîstikvan bi asteke bilind beşdarî pêşbirkên herêmî û navneteweyî bibin, xebateke mezin tê kirin. Ev beşdarbûn di çarçoveya hewldanên Meclisa Reqa ya Werzîşê ya ji bo îsbatkirina hebûna werzîşvanên Reqayê û pêşkêşkirina pêrformanseke berbiçav de ye. Pêşbirka karatê ya li ser asta Sûriyê yekê Hezîranê li bajarê Şamê dest pê dike û tê de werzîşvanên ji seranserî welêt beşdar dibin. Em niha tîmeke karatê amade dikin da ku em pê derbasî pêşbirka karatê ya li ser asta Sûriyê bibin û ji bo wê ev demek baş e, em di nava amadekariyan de ne. Hin ji lîstikvanan ji demek dirêj ve tên perwerdekirin û hin ji wan di vî beşî de nû ne. Em çavdêriyeke baş li ser rahêneriya wan dikin û kesên wan perwerde dikin di vî warî de gelekî pispor in. Em dikarin bêjin ku lîstikvan ji milê fîzîkî û psîkolojîk ve amade ne ku bikevin pêşbirkan. Tîma me ku dê beşdarî pêşbirkê bibe ji heşt kesan pêk tê û em hewl didin ku ji vê derfetê sûdê werbigirin û biçin Şamê.